Li Almanyayê gelek semîner û civatên Kurdan li dar dikevin ku tê de Kurdên Rojavayê Kurdistanê rewşa siyasî ya li welêt dinirxînin û babetên rojevê bi awayekî fireh guftûgo dikin. Du babetên giring di vê demê de pir tên guftûgokirin, yek jê derbasbûna hêzên pêşmergeyan e û ya din jî vekişandina ENKS ji Îtîlafa Sûriyê. Maqûl e PYD şerê we neke bike ya dî nîzam jî şerê we bike. Bes ser rengê derbasbûnê dimênê bi rastî. Heke hêzekî giran, hêzekî mezin, bi çekekî giran derbas bibe ez behwer dikim ne PYD û ne nîzam wê şerê we nake bike û divê xuya bê ev pêşmergê hanakê boy çi diçine Kurdistana Sûrî. Yanî diçin ji boy Herêmê biparêzin, herêmê dijî DAIŞ biparêzin. Tevî ku Îtîlafa Sûrî di vê dema dawî de bi dijwarî helwestên xwe li dijî Kurdan û doza wan da, dîsa hin nêrîn hene ku hebûna ENKS'ê di wir de girîng dibînin. Ez dibînim mayîna Kurdan di hundirê Îtîlafê de wek biryarek bêhtir durist e. Karibin bi rola xwe di pêşerojê de bilîzin, karibin hin guhertina diyar bikin ji kesên rikeberê ereb re yê ku bi rastî Sûriyek demokrat û azad dixwazin ava bikin ne Sûriyeke wek yeknerîn yan wek Be'sî yan Sûriyek îslamî Sûriyek elmanî azad ava bibê. Piştî komkujiya Kobanê ya dawî êdî daxwaza derbasbûna pêşmergeyan bêtir dibe. Tevî dilşikestina mezin a gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi vê bûyerê hêviyên wan nemirine. Bi dîtina min piçek biryarek dereng e, biryara derbasbûna pêşmerge yanî wek kurmanc dibêjin piştî hasil gihayî Mûsil. Lê dîsa jî em hêvî dikin ku ev derbasbûn Bibe hêzek ji bo miletê me yê mayî li wê de. Bi rastî gelek kes reviyane, baz dane. Ew miletê mayî bi hacetî parastinê ne. Me di dema dawî dît bê çi hat serê miletê me yê Kobanî. Mijûlbûna Kurdên Almanyayê bi rewşa gel û welêt ve ne bes e. Pir doz û daxwaz ji hundirê welat ji wan tê kirin ku bi gav ne praktîk rabin ne tenê di rewşa teorî de bimînin. Derbasbûna pêşmergeyên Rojava û mayîna ENKS di Îtîlafa Sûrî de pirsne giring in ku heta niha encûmen bi xwe nikare bersiva wê bide û ne jî dikare biryarekê bide. Gelo di pêşerojê de ev pêşmerge wê pêrgî şerekî birakujî bên an wê bi silametî derbas bibin? Meksî Meysa Orient News, Essen.